Li ser vê mijarê ji Şerîf Silêman Elî Piling Parlamanterê Iraqê ji Duhokê dipirsim. Hêjayê Şerîf gelek bi xêr hatiye Kurdistan 24. Xuya ye ku Hadî Amrî êdî xwe êkla kiriye ew ê bikeve nava pêkînana hikûmetê. Beşdariya kesekê wiha di pêkînana hikûmetê de umêdbexş e yan jî na? Belê. Destpêkê roj baş bo te û bo bînerê Televîzyona Kurdistan 24. Bi rastî piştî celsa piştî celsaekê ya ku hevpeymaniyeka hêz peyda bû navbeyna Teyar Sadrî û navbeyna Partiya Demokrata Kurdistan û navbeyna El Beyt Şîî çawa tu bêjî ecwaê nû hindek peyda bûne di prosesa siyasî de. Prosesa siyasî pêngaveke nû dest pê kir. Heqeten layên şîî jî heta nû netwayîne bigeyne netwaniye bigeyne tifaqê navbeyna xwe de û dibînî heta nû jî mihawelatê wan heyne heta ke gelek wextî jî kesb bikin ev mihawelatê vê talî ev emrel welayê jî derkeftiye ev bo vê çendê bû. Belê mixabin heta nû jî negehiştîne çû pêkkirinê navbeyna xwe de. Em dibînîn pêkkirina wan jî heqîqeten bo vê merhelê jî baş e, belê ne ser esasa mesleheta û şebê Iraqê û ne ser esasa ne ser necêbecêkirina destûrî ye. Ew hikûmetên borî gelek zerer bi mesleheta gelek xelkê dibû, heqeten tewafiqek ya ya çatubêjî bê bawerî navbeyna wan de hebû, her kesekî xwe nedikire mesûl beramberî kêmasiyê û gendeliyê. Belê vê carê Teyar Sadrî heta nuh jî misir e, israreke mezin diket ku hikûmeta ya exlebiyetê cêbecê biket. Ne ser esasê tewafiqiya wek berê ê bêt bila beşdar bi ser vê esasî. Wekî dî jî em jî lê dirênîn bi vî rengî heker eker bo tewecih bo çêkirina hikûmeteke ber ya Ya exlebiyet bit û bo cêbecêkirina destûrî bo bo pêşkêşina xizmetê bo xelkê Iraqê ku bi rengekî merheleke dî dest pê biket, ev jî pêngaveke baş e. Belê me ne ser esasê meşkila û Baş e, ha li vê nuqtê hêjayê Şerîf. Tu dibêjî ne li ser esasê muşkîla çêkirina tevlîheviyê ne cêbecêkirina destûrê. Lê Muqteda Sedr ev aliyên henê razî kirine bi dana çend wezaretan. Yanî wezaretên giring in, wezareta navxwe ye, wezareta petrolê ye. Erê baş e, ev e mirov dikare bi çi awa di heykelê hikûmeta dahatiya Iraqê bigihe? Hadî Amirî tê de, Hikmet tê de, Muqteda Sadr. Malikî tinê ji holê kiriye derê ege bi vî awa bît. Partiya Demokrata Kurdistanê ji hêleke din. Mumkin e hikûmeta dahatî hikûmeteke çawa bîtin gelo? Dê tiştek were guhartin ji araste û rêrewaniyan? Bi heman awa her pişik pişikîne ye û tewaw. Rast. Bi rastî ven yanî ven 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 cîhatên berê beşdarî dikir sultê de, de hikûmraniyê de, di Iraqê de ya diyar e bo wan berçav nîne û wan de berçav nekiriye û wan vê muaredê de bin. Ya diyar e tano jî heta nok Malikî jî misir e ku ew beşek bitit hikûmeta bêtin de û dibêjit min çû rexbet nîne ez biçime muaredê. Wek dî jî Hadil Amirî û etrafê dî jî heqeten heta niho berçav nekiriye ku ew divên beşek biniş muarede ya bêtin ew di hikûmeta bêtin de. Vêca em bînîn heker tewafiqek, pêkkirinek nebit navbeyna wan de ev ev tenafuse û ev sira'ê navbeyna mala şîî de çi bi zerermend bit bo bo hikûmeta bêtin nehêlin ev hikûmeta bi kar biket çi bit Nehêlin lewazî bo re peyda bike. Daimen muared bin, muaredeke ne ser esasekî destûrî û ema ser esasê şari'ê û ser esasê xelqkirina fewdê û û gelek meşakilên dîtir. Baş e, yanî ew muarize ew muarize nabîtin ya ku Muqteda Sadr jê behs diketin muarizek yan jî opozisyoneke niştîmanî li ser esasê xizmet û avedankirinê nehêlana gendeliyê. Çima hemû aliyên Iraqî dixwazin bibine hikûmet? Çima çima naxwazin bibin opozîsyon yanî? Mesleheta wan di çi de ye di vê navberê de? Ew xwe dibînin, ew bi xwe tu zanî hêzê qewetin daxilî seha Iraqî de. Yanî hemû hêzên çekdarê heyîn. Yanî hindek berjewendiyê heyîn mestir tu bêjî ji muaredê û evê çendê je. Ev ê ewan muareze heqîqeten rexba wan cêbecê nakin. Ew dibînin ew bi xwe hêzê muteneffiz in daxilî Iraqê de wan jî çetbî jî fakterê xaricî jî heye ewî jî bi kar tînin. Dibînin heker heker bine muareze bine beşek ji muarezê heqeten berjewendiya wan dê zerer bit û û çu cara eve ne şiklê rexbeta wan e û dîtina wan e di vê vê qonaxê de. Vêca 4 sal jî gelek in. 4 sal mudekî dirêj in bo vê çendê. Vêca me em bînîn, em bînîn me divêt hikûmeteke bi hêz bête çêkirin. Hikûmetek ser esasê xizmetkirina xelkê Iraqê me divêt meşakilê neveyne herêmê û neveyne hikûmeta federal de bêne cêbecêkirin. Heqeten em jî lê tirênîn. Em niqarî van etrafa berîn û jî bawerî me dayê. Bes piştî hingî heqîqeten bi şiklekî dîtir wan lê tirênî û her ser esasekî dî û lehwazî kefte neveyne me. Tiştê me neveyne me wan de hate îmza kirin û hate pêk kirin ebeden îltîzam nebû û xelel kefte neveyne me de û tu dibînî esasên ho jî nanê xelkê hate birîn. Mesailên mutaalliq navbeyna me de, mesela tetbîq cêbecêkirina madda 140, mesela ya îtîfaqiya Şingarê gelek lewazî heqeten kefte navbeyna me û wan de ser vê esasê çû pêkkirin ne tenê cêbecêkirin. Di van hilbijartinan de û derencamên wê diyar bû ku navmala şî yanî sunneyan serkeft. Di navberê de yên ku parçe bûne şîe ne. Baweriyeke temam nîne ka Partî û Yekêtî jî dê bikaribin hev bigirin di nava pêkînana vê hikûmetê de yan ne. Tu çaverê dikey ku mumkin e bigehne hev û bi hev re beşdarî hikûmetê bin yan jî ev aliyên ku ji hev cuda bûne ji hemahengiya şîeyan bikaribîtin her terefekî bilayê xwe ve bed mebesta min Partî û Yekêtî? Belê, eker bo sinna te goy berê te îşaret pê dayî heqeten sinna ewan pêkefnek naveyna xwe de peyda kir yanî ewe û te dît dest serkefnek jî îna celsa ewil de bo perlemanî bes belê heta nû jî me ke bêjne mala kurdî em ke Parta Demokrata Kurdistan lê trênîn Parta Demokrata Kurdistan heta nû jî dergehê vekirîne bo pêkirinê bo vên postên siyadî û bo îdarî û hikûmeta Iraqê ya bêtin de. Belê mixabin heta nû jî wan jî heta nû bi yek lay nebûyne. Em dibînîn te israr kirina wan bo berçavkirina kak Berhem Salih bo Serokkomar. Ewe jî û piştî hingî jî hindek li êkî dî jî yanî dûm êk dû mireşehê dî jî berçav kirîne. Ya diyar e ew jî nepêkkirineke neveyne Yeketiya Demokrata Kurdistan ew jî heta niho bi rêyê wan êk nebûye. Em êk wefdî çûyne Bexda û me diya Yeketiya Niştîmana Kurdistanê me diya êk êk teref bayne û êk reyî bane û êk wereqe bayne jî. Belê mixabin ewan ser bo bo terşîha ya ya serok Perlemanê Iraqê û her du cêgerê wî heqeten ew xwe sehb kiribû vê vê çendê û nehatin beşdarî nekirin û wan rêyek dît got wan hindek hindek iltîzamatê dî me heyne nizanim iltîzamatê wanê dî eva rêzim heye bo reyê wan ew ser vê ser wê reyî ne û ser wan ser wan hesabata ne û me divêt heqîqeten êkbûna me bo êk mureşehê bo serokkomar gelek baş e wek dî jî wextê ew israrê bikin ser mureşehê xwe ekîd Parta Demokrata Kurdistan jî Heqekî destûrî ye û heqekî wekî dibêjin heqekî întîxabî ye jî ku vê carê Partiya Demokrata Kurdistan jî nînerê xwe hebû bo Serokkomar. Me heqê xelkê me jî ser me heye em jî heqê wan piştevanê heqê wan bîn bo vê. Temam. Hêjayê Şerîf Silêman Elî.